Merhaba jwara temaşevanên hêja em îro dîsa jwara pêkenîkî bêjin pêkeniya me li ser kesên maqilê xwes bikin. Navê pêkeniyê rêwiyê ji axiretê an jî mêrikê ji axiretê. Merivekî ji rêkî dûr tê diweste di nava gundekî da derê malekî da derbas dibe bala xwedê jinek li ber deriyê jinik deng lê dike lo bira tu mînanê rêwîkî westiyayê tuşkutê merek jî janê xwe aciz e dibe eş axiretê tê war hema cemedvên avtingî hema wisa tê axilî wî dibêjî nebixayekî dema ku dibe ji axiretê jinik axînekî dikişîne dibe hey wax ji axiretê merî dibe xwedê tiştek dibe jinikê de heye ka ez bêjim ji axiretê wê çi bêjî dibe belê belê ji axiretê axlaw dibe çavê diya te bire ji kurê min filan kes miribû gelo te kurê min jî li wir nedît merî dibe xwedê ev jinika ji aqilê xwe kî me ka ji bo vê westandina min vekînek fêda wî ji min re hebe ez bîna xwe didim ez hinek pê henekê xwe bikim dibe belê belê wele min dît ê dibe rewşa kurê min çi bû wala dibe rewşa wî baş bû lê perî wê xelas bû li wê derê tişmiş dikirî difiro tîcaretê dikir perî wî nemabû nikaribû tiştên baş qenc bifirûşe ji wî zêde kara wî tune bû jinik dibe baş e du deqa lêviya xwenga xwe bisekine ez vatêm jinik ecele direve mal û kîsê pera digiritê digire di destê mêrek divê tu ya bide kurê min û şûna min de her du çavê wî jî paçî bike bê çavê diya te birişe la wele perê me çi hebû viya bû ew jî miştera şan e eger carek din rêya te vira ket ku tu cem hatî pere hendik ve têra lawkê min neke ez ê cardim pera bidim te merî dibe baş e spas xwe ji te razî bim evî perêhanê divê gelekî wê têra wî bike rêwî pera digire diçe pera digire diçe demekî şûna mêrê jinikê tê mêrê jinikê tê jinik digirî jêra meselê dibe dibe kurekî min li kurê me ku miribû yek ji cem wî hatibû hal mesele wa perî wî xedê û me jêra pereşan merî divê nana divê erê wele aha divê xwedê zanin perê me giş çû divê ku da çû mêrek nîşan di divê divê rêhanda berê xwe da wa çû mêrek ma sarê hespa xwe dibe dide pey evê rêwiyê pey rêwiyê sextekar dide pey rêwiyê sextekar gelek diçe rêwî jî tabî ditirse yanî dilê wî bitirse car caran fetil pişxwedinê bala xwedê sarê ji da dajotê texmîn dike ku ev ya mervekî jinikê ji bo pere hat çavê xwe digerîne aşekî di wan nêzîka de hebûye di revê xwe davê ji aş ji aşvan re divê ji bo xwedê bireve divê bireve xwe xelas ke divê mervekî tê te dikuje aşvan divê heyra çi sûcê min e çima were min bikuje divê ya evî paşîş derdivê divê tu ecele bireve ema serdestê aş kevir hene zinar hene tu bireve nav zinar da xwe veşêrin heta mêrik hat derbas bû çû paşê ez ê ji te re bêjim kaçma te dikuje zû divê mêrik hat aşvanê feqîr ew jî ditirse direbe direbe dikeve nava zinara ev ya digire cilê aşvan li xwe dike hinek arvan ser serê xwe ser potê xwe da dike lazek şunda mêrê jinikê tê lazek şunda mêrê jinikê tê gazî dike aşvan divê kes di van re derbas nebû ev ya dertê dibe wele merivekî lazekî berê ewa berjor bi nava zinara da çû dibe aha divê ka çawa biçim nava zinara hespê min mêrik divê yanî ê ku nabûye aşvan ew ê sextekar divê te hema hespê xwe li ber derî girê de ez ê çavê xwe lêkim heta tu hatî ê divê baş e xwedê ji te razî mala te ava bi hespê xwe girê dide bi zinara ve dikişe diçe nava zinara ew merivê diqefêle şîrê xwe datîne ser stûyê divê law te çima jina me xapan te sextekarî kir te pereşêstin aşvanê feqîr divê heyra jina çi perî çi hayê mişt tiştek tune hevdû serwext dikin ê tu çima revî hatî divê wele merivek ji mir wa got ez jî reviyam aha divê xwedê zane ew sextekar e de zû em bifetilin aş difetilin aş tên ku mêrik sarê hespê bûye her re tu her hesp jî çû mêrikê feqîr peyatî hêdî hêdî berê xwe di malê tê mal jina wî ji dûr radibînin divê mêrê kanê hesp
دوی جنک من هستی داوی جبونا زو پرا بگینه زاره کریمه جبو پرا زو ببیم هستی داوی جنک دوی مالا تا و خودش ترازی با بله میری دیچه جبو پرا شنا بینو هر هست بجیده چه ایجا به گریدای وی پیکنی آنجیوک وی پیکنی هنک تشتیدن جی ولاتین گوتنی دوین چو حیفا باوی حش حضور و نظام چیه دیج داسر yani zirareki zeytir şunda zirarı hat enek Türkada gotine ki meşhur diviji şu dünyatı birinci bine le hatat bulgari maleji desçum le Serbiya pekeni u sajın ja pekeni ki va qedi jinika gori meri le ahireti hat serimijin ez beji juarat pekeni ki dinda bejim nave pekeni ya dinişi ve sahte karibe بمن الخير خشيدا